Ev bû heftake, rojane pêlên agir êrîşî gundewarê Kobanê dikin û ta nuha bêhtirî 40 gundî li Rojhilat, Rojava û Başûrî Kobanê şewitandiye. Vî agirî ziyaneke mezin gihande zeviyan ku ta nuha tê texmînkirin bêhtirî 150,000 darî zeytûnê û fistiqê şewitandiye û keda welatiyana bi 10 salan bin pê kiriye. Em me dûrê 500 dar e. Bes î cîranî min ez bi debit nizanim ziyan pir bû dar pir hatine şewitandin. Sebeb mazû tune ku em nêv bajûn. Qirş nêv dayî pir e û ortê wî dikeve ne va ora vedimire ne em kanin vemirînin. A dar nêv çavê me de derketin. Ne me serê me xizmet kir, me bi qasa ezab dî, bi qasa mesref me lê kir, bi qasa mazût, bi qasa av, bi stêra me av dida. Welatî hewl didin ta ku agir kontrol bikin lêvîna agir û gîhayê zuha ku bêhtirî mîtrokê bilind bûye û nehatî cotkirin bihêztir e ji derfetên di destê welatiya da. Lê ji ber kêmbûna sûtemenî ku nehîç zevîkar zeviyên xwe cot bikin, ji ber vê yekê jî şêne rêveberiya Kobanê sûcdar dikin. Teqsîrê kontonê millet gişkî li ser mazotê qeyd kir. Erê, hicarê bi dorê qeyd kirin. Mesela dorê 4 ya dor dane me em dare 8 yan ew mazota tune, 10 yan ew mazota tune. Meriye di şimbil erdî xwe hene serî şimbilê 30 litre mazot didinê kî. 4 derban, 6 derban rê dare tê mesafetî 20 kilometre ew 15 kilometre ew 25 kilometre dare tê qasî wan mazotê jî mazotê dikî kî û bikûna mazota jî heta niha hesil nekiriye. Tu welatî nikarîbû tekez bikira ku jêdera agir çi ye. Lê esayîşa gundewarê Kobanê diradigihîne ku sedema sereke ew e, hêjmarek ji gundên şewitî di eniyên şer de ne. Sebemê ore çê dibe yanî wî zanin mentiqakê hudûdî ye yan cê îştîbakat wan e. 23yan Daeş davîjê ew fişengê mutefecir davîjê hawan têne avîtin. Dîsa di nêv erazî nêv erdê de pêrtaf hene bi demekê germayî çê dike ew jî deynê ar çê bibe. Yanî hinek ihmalî jî heye yanî çekenê cixareyê jî belkî hinek can çê dibe. Tîjê êr û vê xistinê ne tiştekî ya netîjê zaryakê ya netîjê cixarake rê am da avîtiye ya netîjê fişangeke hariq hatî li erdê ketiye ew netîjê hawaneke ye tiştekî muteemmid tune ye. Mijara şewitandina gundan bûye mijareke sereke û hin aliyên siyasî dixwazin ku vê mijarê meyweçinîn ango istismar bikin li dijî rêveberiya Kobanê. Lêkolîna me gihîşte encamekê ku agir cudahî nake navbera gundê Kurdan û Ereban û piraniya gundê ku hatine şewitandin şêneyên xwe Kurd in. Di vê mijarê de Burkan El Furat daxuyaniyeke fermî derxist û tê de ragihand ku ew ne berpirsyar û sedem in ji şewitandina gundan re û tê de banga alavê ragihandinê kirin ta ku lêkolînên xwe çêkin. Keda welatiyana bi 10 salan ku xizmetî va daran kirin, îro agir bi rengekî hovane êrîşî wan dike û keda wan e 10 salan li erdê dixe. Welat Bekir Orient News ji gundê Berxbatan.